Em di niha destpêka gundê Baxoza Jorîn de ne ev der şervanên YPG û Qesedê di roj beriya wê rizgar kirin. Di rizgarkirinê de şer û pevçûnên pir giran qewimîn. Ev treksa çeteyên Daişî ye. Di encamê şer de hat şewitandin. Heman demê li vir xesta çeteyên Daişî ye. Li vir de birîndarê xwe tedavî dikin. Em niha biçin li vir jî mêze bikin. Ev der jî di roj beriya wê girtin. Hem vekî depoya ilaç dihat karanîn, hem jî vek xeste dihat karanîn. Vekî ku hûn dibînin li vir depoya ilaca ye. Em zêde nikarin bikevin tam hindir de ji ber ku dibe ku çete hindir mayîn kiribe ji ber taktikîvanî herî ku di pêş de wa daviye de her derî mayîn kirin û derketine. Li vir jî makîneyên ku di karanîne hene. Birîndarê xwe jî li vir hindir da tedavî dikirin. Em nikarin tam bikevin hindir ji ber ku me li vir jî got hindir hîna nehatiye paqişkirin, şervanan tam kontrol nekirin. Em ê niha berê xwe bidin nokteyek dî li vir jî şervanan cepxane wan girtine. Em ê biçin wa jî mêze bikin. Ev jî nokteyek çeteyên Daişî eskeriye. Ev nokte jî encamê şer da dema ku reviyan agir berdanî û wisa reviyan çûn. Ev jî niha di destê şervana da ye. Em di niha ber ve cihê ku havanê wan hene diçin. Vekî ku hûn dibînin jî ev jî füzeyên çeteyên Daişî ne. Ev jî di niha destê şervanên Qesedê û YPG da ne. Ev nokta çeteyan jî cihê ku di mayînê xwe çêtkirin li ev dere depoya ku li mayîn çêtkirin. Vekî ku hûn dibînin ev jî di niha destê şervanan da ye. Ev ne amûrên ku bi mayîna tên çêkirinin. Ev jî amûrên ku bi havan tên çêkirine. Li vir da havanê xwe, mayînên xwe yani piranî wek sabotaj, füze û havan li vir da dihat çêkirin. Niha berê xwe bidin depoya havana jî. Li derê şer û pevçûn çiqas giran bûn û çawa bûn? Destpêka Baxozê Jorîn de li heman de vê noktê de şer û pevçûnên giran qewimîn danîşandan bi dîmenên ku me kêşandine. Çatışmayên giran çêbûn. Dema ku şervanan war gir rojek pê wê Daişî dîsa xast li vir bigre. Dîsa wê demê şer û pevçûnên giran qewimîn lê belê ev êrîş hat şikandin. Me got me destpêka axtina xwe da jî got ev dermanên ku hatine girtin, ev havanên ku hatine girtin, mayînên ku hatine girtin bi operasyona paqişkirina gund da hatin girtin. Em ê niha berê xwe bidin depoya havanên çeteyên Daişî. Li vir jî depoya havanê wan e hejmereke pir zêde gulê havanê li vir de hene. Li vir de hem gulê havanê li hem jî gulê obîsê hene. Heman demê qeydê havanê ji vir e û heman demê silah obîs jî qeydê wê li vir e. Heman demê li vir de pirtûkê xwe jî di weşartine ev jî pirtûkê wan in. Di va torba da TNT hene. Heman demê hindek tişt maddeyên ku tam ez em bixwe ji navê tam nizanin ji ber hevalên ku di va karim jî li bin baştir dizanin. Amûrên ku di hindirê havanan da û bîsan da bikar tînin ji bo ku bandora xwe ya teqemenî pitirtir bikar bînin. Ev jî amûrên wan in di va torbika da cih dikirin. Bi giştî cihê ku di va di roja da vê operasyonda hatin rizgarkirin ev dire ne. Cepxaneyeke pir mezin ket destê şervanên YPG Qesedê de û heman demê pir kuştî dijmê jî çêbûn, pir birîndarî wan jî çêbûn. Li heman demê jî pir kesên wan teslîm bûn, teslîmê şervanan bûn. Em vek ragihandina YPG zaten demeke dirêj e divê pengavê de cihê xwe digirin. Pevçûnên ku di çêbûn da jî me cihê xwe girtin. Heman demê operasyonên rizgarkirinê de jî me cihê xwe girtin û geliyên ku di sivîl hatin rizgarkirin da jî me cihê xwe girtin. Ji xwe ev bi dîmenên xwe me di raya giştîra jî parve kir. Vekî ku her kesî dît jî. Rastî jî hemleyekê ku dibe ya tinekirina dijminê mirovatî ye. Li vê hemlê de
dest pêkî wek şervaneke yê jî pişta bi kimlîka ragihandinê cih girtin pastî jî ji bûna min kêfxweşiyeke pir mezin e. Di bi kêlî şopandina wê, bi kêlî şervana ra pêşveçûna wê ji bûna însan moraleke hêzeke cida ye. Di vê hemlê de tişta ku min bi xwe westa wek çavê ragihandinê dema ku şopandî jî ew bû ki li vir de berxwedaniyeke pir mezin tê nîşandan. Ne tenê şervanên Ereb û Kurd, heman nevê şervanên internasyonelê jî cihê xwe digirin. Şereke ku bi kesên ku netewên cida da, kesên ku zimanên cida hatine gel hev û didin meşandine, yani hemberî dijminê mirovatiyê, mirovatî li vir şer dike. Armanca me jî ev e ku em azadiya gelên Ereb û heman demî gelên bin dest niştî mirov bikare ku azadiya wan bide wan. Ji ber em vek şervanên YPG heman demî şervanên Qesedê hedef armanca me herî mezin ev e ku azadiya gelan em bidin destê wan. Yani wek me dosyaya xwe yekî de ji bû nîşandan, wek Mihemmedê Piçûk ku dilingê wê bi havanên dijmin çûbûn. Ji bo wa zaroka rizgarkirina vê herêmê ji bo me pir girîng e. Ji bo zarok bikarin ku wa şera da bi kêfxweşiyek here mezin bilîzin. Jin bikaribin ku bi dileke rehet nebin paçên reş da bên fatisandin, bi xwe bi kimlîka xwe derkeve bigeribe. Hedef armanca me ev e, yani ji bo giştî rizgarkirina sivîla da. Sivîlan heman demê rizgarkirina vê herêmê em li vir de cihê xwe digirin. Ew ji bo me kêfxweşiyeke pir mezin e û em giştî hevalê xwe ra serkeftin dixwazin. Hemla davîkirina terorên Daişê da bêjin ne tenê hêzên Kurd û Ereb di hemû cîhanên de însanan li vir de cihê xwe girt. Niha li vir jî şervanên internasyonel jî hene, ew jî di rizgarkirina vê herêmê de cihê xwe digirin. Yani em dikarin bêjin de li vir de her netev, her ziman hemberî di çeteyên Daişê şer dike, ew şervana jî hemberî di vir de cihê xwe girtin, niha ji paqijkirina baxoza jorîn û heman demî ber ve baxoza jorîn de pêşveçûnên de cihê xwe digirin.